Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 12 Tîrmehê 2025 Şemî li Brukselê saet 14 li Amedê 15 gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Girtiyê siyasî Soydan Akay piştî girtina 32 salan ji zîndanê hat berdan. Akay piştî ku ji girtîgehê derket ji ANF'ê re nirxandin kirin û got, Sosyalîzma civaka demokratîk di parêznameyên Rêber Apo de heye. Rêbertî di pirtûkên xwe de sosyalîzma demokratîk vegotiye. Rêbertî li ser encamên neyînî yên ji ber sosyalîzma dewletperest û real sosyalîzmê rû dan şîroveyên berfireh kirine. Beriya her tiştî sosyalîzmê weke ontolojîk îfade dike û dibêje hebûna civakî sosyalîst e. Hêmana bingehîn ya vê hebûnê jî jin e. Divê bi wî rengî bê fêmkirin û civak ji nû de bê avakirin. Karê destpêkê yê sosyalîstan divê avakirina civaka demokratîk be. Neteweyên demokratîk jî di nava civaka demokratîk de ye. Li hemberî modernîteya kapîtalîst alternatîf tê afirandin û tekoşîn tê meşandin. Sosyalîst nikarin civakê radestî lîberalîzmê bikin. Lîberalîzm îdeolojiya kapîtalîzmê ye. Akay got, Şoreşa Sovyetê jî bi cewherî bi şêweyê komînên tax û karkeran ava bû. Piştre veguherî hemû desthilatdar ber bi Sovyetan ve çû. Lenîn jî di demeke kurt de veguherî hemû desthilatdar ber bi dewleta partiyê ve çû. Komîn foruma civakbûnê ye û li dijî desthilatdariyê ye. Akay herî dawî dibêje, Rêbertî civakbûnê weke perspektîfeke rêxistinbûyîna xwezayê pêşkêş dike û perspektîfek gerdûnî ye. Cihê ku tekoşîna civakî bi rengê herî xurt lê tê Rojhilata Navîn e, bi taybetî Kurdistan e. Lewma çareseriya wê jî wê Kurdistan be, wê Rojhilata Navîn be. Ûlûgana. Agir bi Kurdan re bû yek sembola berxwedanê ye. Piştî banga Rêber Apo weke niyeta baş komeke gerîlayan merasîma şewitandina çekan li dar xist. Bi vê merasîmê re pêvajo gihîşt asteke nû. Şikefta ku gerîlayan merasîm lê dar xist û şewitandina çekan di raya giştî de pir hat nîqaşkirin. Dîrokzan Sedat Ulugana têkildarê mijarê ji ANF'ê re nirxandin kir. Ulugana diyar kir ku merasîm pir bi wate ye û got, Bi cidiyet û dîsîplîn pêk hat. Hilbijartina cîh xwedî paş perdeyeke dîrokî ye. Ev şikefta antîk di tevahiya dîrokê de ji Kurdên berxwedêr re malovanî kir. Lê tişta em teqez dizanin ev e, Şikefta Casanê malovanî ji berxwedana Mîr Babanzade Abdurrahman re kiriye. Piştre ev şikeft bû cihê xweparastinê yê Şêx Mehmûd û hevalên wî. Li pey wê Mam Celalê ku li dijî rejîma Baasê şer kir. Ulugana têkildarî şewitandina çekan jî ev şîrove kir, Di destpêka salên hezarî de pênaseyeke hevpar a muhalîfên ereb ji bo kurdan heye. Wisa tê gotin ku Xwedê hemû mirov ji axê, kurdan jî ji agir çêkiriye. Agir weke çanda sosyo-dîrokî bi gelê kurd re bûye yek. Sembola berxwedêrî, ronahî û jinûve jidayîkbûnê ye. Di mîtolojiya cîhanê de agir mîlada jiyanê ye. Weke zanistî tovika cîhanê agir e. Ya ax çêkirî, şêwe dayî çiyan, piştre ev çiya helandin û veguherî zozanê, dîsa agir bi xwe ye. HPG, NRC, gerîlaya şehîd bibîranî. HPG nasnameya gerîlayeke şehîd bi daxuyaniyeke nivîskî ji raya giştî re eşkere kir. Daxuyaniya Navenda Ragihandina HPG'ê bi vî rengî ye. Hevrêya me Dunya Dîcle li tunela Şehîd Pîrdoxan qada Girê Amediyê di 27 Mijdara 2024 an de gihîşt şehadetê. Di serî de malbata hêja ya hevrêya me Dunya Dîcle em ji hemû gelê Kurdistanê yê welatparêz re sersaxiyê dixwazin. Li pêşberî bîranîna şehîdên me yên qehreman bi hurmet bejna xwe ditewînin. Agahiyên derbarê nasnameya hevrê Dunya Dîcle de bi vî rengî ne. Nasnav Dunya Dîcle, nav û paşnav Sozdar Dîlî Hesen. Cihê ji dayikbûnê Şehba. Navê dayikê Fatma, navê bav Ahmed. Cih û dîroka şehadetê 26 ê Mijdara 2024 an Zap. Hevrêya me Dunya di sala 2016 an de tevlî nava refên tekoşînê bû. Hevrêya me bi perwerdehiya leşkerî û îdeolojîk a ku wergirtî, xwe pêş xist û jêhatbûna xwe di pratîkê de pêk anî. Hevrê Dunya bi fêmkirina felsefeya azadiyê ya Rêber Apo re di kesayetiya xwe de veguherîneke girîng pêk anî. Bi têgihîştina yekitiya teorî û pratîkê di demên pêş de hişt pêşketinên domdar bi xwe re bîne. Hevrêya me ku pêdiviyên demê nas kir û li gorî wê tevgeriya, Tevlî eniya berxwedanê ya li dijî êrişên artêşa Tirk a li ser Efrînê bû. Di şer de ezmûnek girîng bi dest xist û bi karanîna vê zemînê di qadên leşkerî de gavên xurtir avêt. Hevrêya me bi berdewamî hewl da ku tekoşîna xwe berfireh bike û bawer kir ku berxwedana herî bi bandor dê li çiyayên Kurdistanê were kirin. Bi vê baweriyê berê xwe da çiyayan û gihîşt çiyayên azad ên ku bi salan e xeyalên wê dikir. Hevrê Dunya di 26 ê Mijdara 2024 an de di êrişên dijmin de birîndar bû. Tevî hemû hewldanan jî nehat rizgarkirin û tevlî refên şehîdan bû. Em soz didin ku em ê kesayeta hevrêya xwe ya bedew mînak bigirin û teqez armancên wê bigihînin serketinê. Li goristana Garzanê dîmenên talanê. Goristana Garzanê di navbera gundê Oleka Jor û Oleka Jêr yên Betlîsê de ye û 267 cenaze tê de ne. Ev cenaze di navbera 8 û 17 Kanûna 2017 an de bibûn armanca êrişekê. Piştre di navbera 14 û 17 Kanûnê de leşker ketibûn nava goristanê. Bi kepçeyan gor kolan û cenaze derxistin û xistibûn nava qutiyan. Leşkeran li gel goran, mizgeft û akademiya li nava goristanê jî hilweşandibû. Parlamentera Dem Partiyê Semra Çağlar Gökalp got, wan têkildarî goristanê pêşnûmeya lêkolînê pêşkêşî meclîsê kirine û got, êrişa li ser goristana Garzanê yekane nîne. Ev dewama polîtîkayên li hemberî gelê Kurd e. Windakirina gora Şêx Seîd, Seyîd Riza û Seyîdê Kurdî êrişa li hemberî cenazeyên li Garzanê berhema heman mêjî ye. Binpêkirina li goristana Garzanê ji bo rûbirûbûna li rabirdûyê û pêkanîna edaletê ya li Tirkiyê xelekek girîng e. Edalet û aştiya civakî bi hurmeta li miriyan û rûbirûbûna li rabirdûyê dibe. Şîna Harûn Kurayî bi girseyî hat ziyaretkirin. Şîna ku ji bo Harûn Kurayê HPG'yî li Geverê hat danîn ji aliyê gelek kesan ve hat ziyaretkirin. Rêvebirên bajêr û navçeyê yên dem Partî û DBP'ê, Parlamenterên dem Partiyê Ömer Düşünmez, Hevşaredarê Geverê, endamên Meclîsa Dayikên Aştiyê û gelek kes di şînê de beşdar bûn. Di şînê de dirûşma Şehîd Namirin hat berzkirin û Hevserokê dem Partiyê yê Geverê Ercan Sevmez axifî wiha got, Aliyê Kurd careke din ji bo aştiyê gav avêt. Divê êdî dewlet jî gavan bavêje. Em bi tevger û ji rêvebiriya xwe bawer in. Nasnameya 22 qurbaniyên fermana Şengalê eşkere bû. Bi hezaran Êzdî di fermana 2014 an de li Şengalê di encama êrişên DAIŞ'ê û xiyaneta PDK'ê de hatin qetilkirin û di gorên komî de hatin veşartin. Hikûmeta Iraqê ji sala 2019 an ve dest bi vekirina van goran kiriye. Lê heta niha temam nekiriye. Li gorên vekirî 750 cenaze hatine derxistin. Nasnameya 264 kesan hatiye diyarkirin, lê belê nasnameya 485 kesan hê jî nehatiye eşkerekirin û li Tiba Edlî ya Bexdayê ne. Fikret Ataş hate tahliyekirin. A girîng azadiya civakî ye. Fikret Ateş 55 ku li girtîgeha hejmar yek a Tîpa F a Bucayê dihat girtin, piştî 30 sal û neh mehan hat berdan. Tahliyeya Ataş ji ber redkirina poşmaniyê neh meh bû hatibû astengkirin. Ataş ji aliyê malbatê û Ege Tuayderê hat pêşwazîkirin. Ataş bal kişand ser rewşa girtiyê nexweş û axifî. Em kelecana azadiya fîzîkî dijîn lê belê ev ne bes e. A girîng azadiya civakî ye. Li gorî baweriya me divê em bi gel, ziman, çand û baweriya xwe ve azad bin. Em kelecana pêvajoya nû dijîn. Ataş bi malbata xwe re ber bi Stenbolê ve bi rê ket. Ataş piştî Stenbolê dê biçe Dêrsimê.